Dar û bînerên hêja, şopînerên me, wek ku hûn dizanin her roja pêncşemê em roniyê davêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe. Îro jî em ê behsa berhema nû ya hunermend Şehroz Hemê, berhemek nû bi navê Ax Dilê Min derxistî. Ji bo ku em bêhtir nas bikin wê hunermend Şehroz tevlî bernameya me bibe bi riya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar bikin. Çi ji dûrî te yan ji nêzî te Ez baş dizanim ku nagihê dilê te. Dengê vî dilê min. Nayên bîra te ew gotinên te gava tu çûyî giriyan li ser te şev û rojê min bi xeyalê te dilê min kul bû li pey çûna te. Ay dilê min ay, ay canê min ay, ay rihê min ay, ay vîna min ay. Ay dilê min ay, ay canê min ay, ay rihê min ay, ay ronya min ay. Nebêje sûm çav digirî ji xwe Dest dilerzînê dil dibirî Çi bikim bêje rast hevîna min. Belê niha jî hunermend Şehroz Hemeyê ku ji bajarê Dirbêsiyê niha li Başûrê Kurdistanê rûniştî ye bi me re bi riya telîfonê sibaha te xweş be. Sibaha we jî bi xêr, ser çava. Gelek spas ji bo te. Em bêjin Şehroz pîroz be. Berhema te yî nû ax dilê min. Spas dikim, spas bo we, saeta we xweş ser vê ser vê programê gelek spas dikim. Gelek spas ji bo te jî Şehroz. Em nas bikin ji kengî tu amadekariya derxistina vê berhema xwe yî nû dike? Bi xwe tê ev stran bi nêzîkî di meha ye ser kar dikim. Belê. Baş e. Têkê min bijî min xelas. Baş e. Gotin û awazê kê in Şehroz? Gotin û awaz ê min in belê. Min xwe nivîsandin. Ji xwe em ne jara yekem ku te him gotin him awaz ji stranên xwe re çêdike. Na na gelek cara gelek stranê min hene. Belê. Gotin û awazê min. Baş e. Em nas bikin li ser tomarkirinê, mîks û mastering, her wisa jî belavkirina muzîkê li kîjan stûdyoyê hatî xebatkirin ev çêkirina vê stranê? Bi xwedê stranê min giş teqrîben ez li Qamişlo çêdikim li cem Zinar. Zinar belê Qamişloyê. Baş e. Nêzî çend stranên te çêbûn wekî stran, wekî klîp? Xwedê min klîbek heye û min albomek kamil heye pêk tê ji heft strana û stranên min jî sîng teqrîben ji heft stran hene. Baş e, klîpek te tenê heye bawer im berhema te ya bi navê Roj Ava ya min? Belê Roj Ava belê. Ew stran bawer im bandor kir di mesela ku em bêjin bêhtir tu bê naskirin ji aliyê cemaweran. Ê bi xwedê piçek ji ji hêla îlamî ew zeîf û ema stran gelkî xweş û ez bawer im di rojekê de bandorek baş be înşallah. Gelekî baş Şehroz. Niha te anî ziman ku ev ne berhema yekem e him ji gotinê te him ji awazên te re te ye. Çawa te vê karînê li ba xwe peyda kir ku dikaribe gotina strana xwe çêbike her wisa jî awazê jêr deyne? Xwedê te dî em ez zû de distrêm û ez him taze jî dixim û min xwendî jî. Fe. Pê kêfa min gelekî ji peyvin hene bi erebî el sehl mumtene. Fa ez gelekî direkizim ser we û ez him dilehînim jî û him yanî kêfa min ji telhînê û kitabetê jî. Belê Şehroz ji xwe te got ji mêj ve tu distrê bawerim temenê te deh bû yan 15 bû te dest bi stranê kir. Teqrîben e 15 salî bû. Ji xwe li Şama paytext ji xwe li wê dekê bawerim him tu mezin bû him jî te xwendina muzîkê li Zanîngeha Şamê xwend. Belê belê ez Şamê bûm, min Şamê xwend. Çawa ew xwendina akademî wilo baş bû ji bo ji bo ku tu zanibî çawa di warê hunerê tê xebat bikî, çawa tê karibî staylekê ji xwe çêke, şêwazê ku tu bixwazî bistirê bibijêre. Ev xwendin çiqasî baş bû ji bo vê yekê? Bi rastî baş e ji ber muzîk alemî me re nikare bişexsîne em bên ser tenê ser kurdî me re bixwînin. Belê. A. Ji bo yekê îtîbar zimanê kurdî fe min min beşek jê meselen di nav kurdî jî bi kar anî. Ji bo wê yekê gelkî alîkariya min kiriye gelek cîna de mesela. Baş e Şehroz xwendina akademî gelekî alîkariya mirov dike, hunermend dike ta ku zanibe çawa bistirê Piştgiriya derdor çiqasî baş ji bo vê yekê nexasim eger hunermend di destpêkên em bêjin çûna di vê riyê de. Bi Xwedê ez ez teqrîben min sê sala xwendî. Belê. Ez bawer ê ku bixwînî jî gelkî baş e. Him ji miletê me yê Kurd yanî him muzîka me li pêş dikeve û yanî tişkî baş ez dibînim ê ku karibe bixwîne yanî derfet bê. Piştgirî deem çiqasî muhim Şehroz. Ji bo ku ê hunermend him bi xwe bawer be him dizanibe çi tê xwestin ji bo bêtir baş be. Ê bi xwedî deem tişkî muhim e di him di muzîkê çi rengî de be çi mecalê heyatê de be. Piştgirî ya min pêştir divê ji malbatê be ji malê be. Ji malbatê dest pê. Te ev piştgirî ji malbata xwe dît Şehroz ku dengê te xweş e, tê hunermendekî hêja be yan tenê te xwe bi xwe te xwe bawer bi xwe anî ku tê karib bistirê û tê dengekî ji xwe çêke. Di malbatê de ez bê qey kes kes min guhdar jî nake. Belê. Diya te piştgiriyê dida te. Belê belê. Belê saeta wê xweş û silavê me ji bo wê. Şehroz çi zehmetî rastî te hatin di vê pêvajoya hunerî de, di vê qonaxa ku derbas bû? Xwedê di bi zat zimanê kurdî Zehmetiyê me elam e. Elam ji ji hunera kurdî me bi rastî. Belê. Ev yek tê xwestin ji ragihandinê ku roniyê bavêjin li ser berhemên hunermendan ta ku bêtir nêzî cemaweran bibin. Çiqasî giring e ev ev ronîkirin ji bo derxistina vî hunermendî û guhdarkirina dengê wî ji hêla cemaweran. Ev ev tişt gelkî muhim e bi rastî. Ji ber hunermend di riya ragihandinê tê naskirin yani. Belê. Ev ez Belê. dibînim. Hunera rast karin di riya ragihandinê mesela em em guh bên xelk lê guhdar bikin. Ah. Ev ragihandin gelkî baş e û ez bi hêvî me yani Jûlo çêtir be. Ana her em nabêjin ne baş ne baş baş e ama jûlo çêtir. Şehroz berî ez bêjim gelo projeyên te çi hene di dema pêş de niha wextê ku dengekî hebe xweş be dizanibe gotinê ji xwe çêke dizanibe awazê ji xwe deyne. Gelo nebûna ev ronîkirina li ser van berheman bandorê dike ki hunermend neyê naskirin ew hunermendên ku bi salan jî distirên? Gelek hene ana meselin ez nas dikim. Ji belkî 40 sal di bûyî di strê û stranê wan jî hene. Ama ne nizan bê kî ne. Mumkin te li dengî jî guhdar bike bes tu nizan bê kî şexsî kî navî çî. Ev tişkî ragihandin dîsa em bêjin ragihandin. Yan teswîqa teswîqê jî dora xwe dilîze. Û şerîkat li cem me tune ne yani ew şerîkatê ku dema hunermenda bikin mesela hefîlat çêkin konserta werin pêşkêşkî milet bikin yani. Belê. Ev tiştê. Mixabin nav. Nexasim di çêkirina vîdeoklîpan yanî gelek hunermend hene stranên wan wek stran baş hene lê wek klîp kêm in yanî. Erê ev ê jî halek din e ev ev erê. Baş e Şehroz projeyên te di dema pêş de çi hene? Stranên dîtir hene ku tu li ser kar dike derxînî dema bê de? Bi xwedê stranekê ana teqrîben ev deh dest pê kirî. Ji gotinê te ye? Ji gotinê min û awazê min e. Gelekî baş tê. Navê wê bêj yan bera bimîne? Navê wê Hêviya min e. Hêviya min e. Gelekî baş. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêji kerem bike. Xwedê spasiya we dikim ser vê muqabeleyê û saeta we xweş û û him stranê min jî erd kirin. Gelek spas bo we. Belê. Hêviya ser. dixwazim. Belê Şehroz ji xwe derxistina berhemên hunermendên me ev erkek ji me tê xwestin û mafek ji mafên hunermendên me hunermend Şehroz Hemê yê ku ji bajarê Dirbêsiyê yê niha li başûrê Kurdistanê rûniştî me behsa berhema te yê nû kir ax dilê min pîroz be û her dem tu serkeftî bî. Çi ji dûrî te yan ji nêzî te Ez baş dizanim ku nagihê dilê te Dengê vî dilê min. Nayên.